Bernameya xarina malê em li pêşberî we ne dema we baş bê temaşevanên hêja. Ji xwe di meha rojiyê de ye em ê xwarinekî te dî di rojiyê de xwarinê taybet tên çêkirin, hebikî xwarinê di giran tên çêkirin. Ji xwe ji bo çêkirina xwarinê di rojiyê de yanî her tişt dikarê çêbikê. Lê taybet di rojiyê de xwarinê hinekî giran tê çêkirin û di rojiyê de şorbe ji xwe esasî ye nîsk. Em ê hir û dest pê bikin firîkê çêbikin. Ji xwe çêkirina firîkê cûr bi cûrê wê tê çêkirin, reng bi rengê wê tê çêkirin. Firîkê dikarê bi goştê hûr çêbike. Em ê ji xwe hûr bi goştê hûr çêbikin. Wextê ku bi goştê hûr bê çêkirin pê re bazêle çêdibe. Û tu kanê goştê sax ne ê hûr ê adî tu karê bikerînê bi ava wê firîkê çêbikê. Em ê hûr û bi goştê hûr û bazê le çêbikin ji xwe ew jî beîv e, ew jî ji bo xemlê ye. Ji xwe bazê le jî ji bo xemlê ye lê tama wê jî xweş dike. Ji xwe niha kîlok firîk me hazir û amade kirî. Firîk gerek destpêkê bê şûştin, bê neqandin. Ji xwe firîkê hindek yanî gemar û qirêca wê heye ji ber firîkê bi şewatê tê çêkirin. Firîk nayê şûştin, nayê kelandin yanî ne wek bilxur e. Ji xwe bilxur demê tê çêkirin ew destpêkê tê kelandin pişt re dibê bilxur. Îca firîkê ne we ye. Firîkê tu yekser ji erdê radikê û dişewitînê ew dibê firîkê. Me hazir kirî, niha me neqandibû, me şuştibû di sê ava. Em ê niha dest pê bikin firîkê çê bikin. Ji xwe ji bo ku em dest pê bikin firîkê çê bikin, destpêkê em ê bazêle. Ji xwe bazêlê me ê teze ne, yanî bazêle heger ê elbabê ew bikûn hazir e, kelandî ye. Bazêle niha ê teze ye, em ê dest pê bikin wan bikelînin. Ji bo em bikelînin bi qasî nîv kîloyê bazêle ji me re me hazir kiribû. Ji bo em wan bikelînin bi qasî du kas av em ê daynin. Şixulê du qedeh av ji bo ku em bazêle bikelînin bi qasî kevçikî biçûçik. Em ê xwayê bavênê. Û bi qasî kevçêkî biçûçik şekir. Ew şekir nahêlê rengê bazêle bê guhartin wir rengê bazêle kesk bimînî. Eger bazêle bê kelandin ji xwe rengê wê tê guhartin lê şekir nahêlê rengê wê bê guhartin kesk dimîne ji bo wê em şekir davênê. Em ê niha avê daynin ser agir. Dest pê bikê av bikele em ê bazêle berdin av. Ji xwe ji bo çêkirina firîkê jî firîkê ji xwe bi şeîra jî me got yanî cûr bi cûrê wê heye. Tê çêkirin, bi şeîra jî tê çêkirin. Yek dikarê bê şeîre û bê bazêle û bê goşt jî çêbike. Lê ew yê ku bê şeîre û bê bazêle û bê goşt bê çêkirin hindek ron jî çêdibe. Yanî hindek kes ron jî çêdikin were bi kevçiyê tê xwarin. Ji bo çêkirina me yî firîkê em hûr û çêbikin. Bazêle ji bo wê lazim e û goşt e û ji xwe em şeîra navênê bîvaz em ê têkin yanî qasî bîvazeke biçûçik ê me didunê pir biçûçik in û ji xwe ev jî ji bo ku bêhtir firîkê xweş Tehma wê xweş bidê. Bi qasî du pel were qixare, lomî ye û qirfe ye û hêl e. Em ê van jî bixin nav firîkê de û ji xwe zate ji bo firîkê tiştek ne pêwîst e. Tenê xwe ye û zeyt e û em dikarin rûn jî têkin lê rûn yanî ne. Ne muhim e tu kanê têkê jî tu kanê nekê jî yanî tu kanê bi zeytê tenê jî çêkê. Ji bo xemla wê bîbera reş lazim e û beîv lazim e. Ji xwe beîva em ê biqelînin û daynin. Niha em ê lê binirin belkî av dest pê kir wê bikelê em ê bazê le têkin. Heta dest pê bike û av bikelê em ê ji xwe dest pê bikin bîvaz hûr bikin. Ji xwe bîvaz em ê hebikî hûr hûr kin. Ji xwe ji bo çêkirina firîkê jî di ber wê re em ê selateyê becan û xes û bexdûniz û melfûfê sor çêbikin. Lê di bera seleteyê xeyara û mast jî tê çêkirin. Seleteyê xes û mast jî tê çêkirin. Em ê ê becana û xesa û filan çêbikin. Ana hewa avê dest pê kir ê bikelê em ê bazê le bavê nav de. Ji xwe em ê li bendê bin heta bazê le hindek bikelê em ê niha dest pê bikin firîkê daynin ser. Ji bo em firîkê daynin ser bi qasî du kevçî rûn rûnê hadî me hazir kiribû. Em ê wê têkin. Û bi qasî du qedeh zeyta adî em ê wê jî têkin. Yek dikare zeyta zeytûna jî têkê pirsgirêk nabe. Semê zeyta adî têkin. Ji xwe em ê niha dest pê bikin ew biharatinî ku me gotî ji bo ku tema firîkê xweş bike qasî du pel xar e û qirfê ye. Û ev leymûn e, leymûna hişk e, jê re dibêjin lomî. Û ev jî hêl e. Em ê niha va bî yanî bên qaşina di nav zeytê de biqelînin û dawiyê bîvazê têxin nav de. Em ê niha wê dayînin ser agir. Ji xwe şixulê deqakê em li bendê bûn heta ew bênxaşina di nav zeytê de bêhna xwe dan. Ji xwe me cihê wê jî guhart ew xaz hinekî wî hûr e me danî ser ê mezin. Em ê niha dest pê bikin bîvazê têkin nav de. Şixulê deqa ke bîvaz li ser agir bibîne em ê dest pê bikin firîkê têkin nav. Ji xwe firîkê me gotibû yenê cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Hindek kes radiqelînê û avê vala ser dike û hindek kes jî avê dikelîne û firîkê vala li nav dikin. Em ê niha firîka xwe hinekî raqelînin. Ji xwe şixulê di sê deqa firîkê li ser agir bimîne bê reqalandin yanî bes e ne em gelkî sor nakin tenê rengê wê tê guhertin. Ji xwe heta firîkê çêbibe em ê li bendê bin hinekî bazêle jî kela wê temam bibe û em ê dest pê bikin goşt jî raqelînin. Bi xwe bazêle hîn jê re divê yanî şixulê di sê deqe din jê re çêdibê li ser agir. Bi xwe firîkê bi qasî kîlokê bû yanî bi qasî du litir av jê re çêdibe yanî ev selehî me xistiye û selehekî din em dikarin têxin em ê niha dest pê bikin. Avê têkin ji ber yanî gelkî em ranaqelînin ji bo tama firîkê tê de bimînê yanî wextê pir bê re qelandin tama firîkê diçê. Em ê niha avê têkin. Ji xwe em ê selahekî din bînin têrê nake. Niha temama ava wê em ê dest pê bikin xweyê têkin. Ji xwe em bi rojîn em nikarin bên em ê tehm jî bikin. Em ê bi qasî du kevçî xweyê têkin. Em ê niha devê firîkê bigirin. Firîkê gelkî kel jê re divê. Yanî şixulê 45 deqa saetekê jî divê li ser agir bimînê hetanî çêbibe. Em ê niha li bazêle binêrin ka çawa bûyne. Ji xwe bazêle niha wayê hazir e. Em ê agir vemirînin û em ê werê di nav avê de bihêlin heta hetanî firîkê çêdibe û xilas dibe. Ji xwe me gotibû heta firîkê çêbibe em ê goşt hazir bikin. Em ê niha dest pê bikin wê biqelînin. qasî kevçîk xwe ye em ê têkin nav goşt jî. Em ê niha wê daynin ser agir bila bê qelandin. Ji xwe ji bo çêkirina goşt tiştik jê re navê tenê bîbera reş em ê hinekî têkin nav goşta wekî din tişt jê re navê. Jixwe şixulê ribik saetê we goşt li ser agir ma niha goşt xweşik re qeliyaye me gotibû em ê bîbere reş bavênê. Bîbere reş bi qasî kevçîkî em ê têkin ne gelekî. Bi xwe bîbera reş nav xwarinê de dişewitê divê her li dawiyê tu biavê nav xwarinê. Niha em ê şixulê deqakê li ser agir bihêlin û ê û em ê agirê wê vemirînin. Ka em ê carekê li firîkê jî binirin çawa bûye. Ji xwe firîkê hîn jê re divê em dikarin agirê wê kêm jî kin. Û devê wê bigirin. Em ê niha agirê goşt vemrînin û em ê dest pê bikin. Bezêle me gotibû em ê vala bikin ji nav avê derxînin wê bisefînin ji bo em beîva jî raqelînin. Ji xwe binê rengê bazêle nehat guhartin ew kesk dimînê. Ji xwe me gotibû em ê niha dest pê bikin beîva raqelînin. Ji bo em beîva raqelînin bi qasî qedehek zeyt Em ê têkin. Yanî nîvê vê qinînê em ê vala bikin. Em ê daynin ser agir hinek zeyt germ bibe em beîva davîn. Yanî pir jê re navê şixulê deqakê zeyt ser agir bimîne germ bibe. Em ê beîva bavênê beîva hema rengê wê bê guhartin. Yanî em gelkî sor nakin. Em carek din dikarin li firîkê binerin ka çawa bûye. Firîkê hîne jê re divê me gotibû şixulê 45 deqa heta saetekê jî firîkê çêdibê. Ji xwe heta beîv biqilin û firîkê çêbibê em ê dest pê bikin selateyê hûr bikin. Ji xwe me gotibû selate yanî Mere dikarê xes û mast jî çêbikê û xeyar û mast jî çêbikê lê em ê ê xesa û bercana û bexdûniz melfûfê sor çêbikin. Ji xwe em ê niha dest pê bikin bîvazê hûr bikin. Bi xwe çêkirina selateyê hindek kes sîra jî dikiyê. Hindek kes bîvaza dikinê, hindek kes her duwa jî dikinê. Em ê vê carê bîvazê têkin. Bi xwe çêkirina seletê ez girs hez dikim, dixwazim seleta girs bê û arta li gor dixwaza we dimîne yanî hûn dikarin girs jî hûr bikin, hûr jî hûr bikin. Ji xwe niha em ê seleteyê bihêlînin, em ê li beîva binirin. Jixwe em ê agirê wê kêm bikin bila hêdî hêdî çêbibe beî. Em ê niha dîsa li beîva binirin ji ber beîv zû çêdibin yanî gelekî li ser agir namînin. Ji xwe niha beîv rengê wê hat guhartin em ê agir vemirînin. Em ê berdewam bikin selatê hûr bikin. Ji xwe li herêma me gewerê wextê tiştekî hûr bike û bipeke û yanî biçe alîkî dibêjin mêvan tên. Ka hûn çi dibêjin? Hêr û mêvanî tên. Ji xwe xes pir e, em xesê gişkî hûr nakin. Em ê niha bexdûnis hûr bikin. Ji xwe melfûfê sor jî bes e, ez wê jî hûr nakim. Ji ber em gelkî selatê çênakin. Ji xwe tewla me jî niha qirêj bû em ê paqij bikin. Ji xwe niha hûrkirina selatê me xilas kir. Em ê carekê li firîkê binirin ka çawa bûye û em ê vegerin selatê bitebilînin. Ji xwe firîkê gelek jê re nemaye şixulê di sê deqa li ser agir bê wê temam bê. Em ê niha dest pê bikin wê bitebilînin. Ji bo tebla wê xayê jê re lazim e. Allah nizam xayê em çiqasî têxin. Û nane jê re lazim e selatê re. Û bîbera hûr. Ew jî em ê kevçîkî têkin arta bixwazin ji xwe re tûj bikin wê tûj bikin û ava leymûnê. Ew jî bi qasî qedehekê ye û dikarin pişt re ji xwe re carek din eger kêm bê dikarin têkin. Ji xwe selata niha hazir bû me niha xist sênîkiya dijî em ê bidin alî. Û em ê lê binêrin ka firîkê çawa bûye. Ji xwe firîkê temam e niha me agirê wê vemrînin û devê wê bigirin şixulê ribik saetê deh deqa ribik saet em ê li bendê bimînin heta hinekî xwe berdê û em ê wê bitebiqînin li ser sîn. Ji xwe şixulê deh deqa em li benda firîkê man heta hinekî xwe berda, niha xwe berdaye. Em ê niha wê bînin û bitebiqînin wek meqlûbê em ê çêbikin. Yanî ji xwe dikanê wena jî heman firîkê daynê û bezêle daynê ser û beîva û goşt daynê ser. Lê ez ê wek meqlûbê biqulibînim. Em ê niha wê bînin hazir bikin. Ji xwe destpêkê em ê beîva daynin, em ê birûşkî din bi kar bînin. Ji xwe destpêka wê em ê beîva daynin lê zeyta me pê beîv qelandî em naxinê de ji ber zeyta firîkê berê temam e yanî. Ji xwe em ê niha destpêkê bi eyva di bin de rast bikin. Piştî bi eyva em ê bazêle daynin. Bazêle jî ev ixtiyara min e yanî dikarin hûn dikarin daneynên jî. Tenê yanî goşt û beîv jî çêdibê. Û niha em ê goşt daynin. Ji xwe bi valakirina goşt divê em hinekî goşt bikepsînin. Yanî hinekî we dexit dikin ji bo xweşik derkevî. Niha ev ya hazir e em ê firîkê bînin. Em ê niha firîkê vala ser bikin. Bi xwe firîkê bêhna wê gelkî xweş derdikeve lê tama wê jî nizanim. Ji xwe em bi rojî ne me tam nekir xwe wê çawa ye. Tamam em ê niha vê bidin alî. Ew ya bes e. Ji xwe hînga germ e û me hindek kevisandî jî em ê vala sêniyê bikin. Bi xwe hinekî sîniya me biçûçikî jî lê me debirand. Ji xwe niha vayê xwarina me hazir bûye. Efiyet û nûşîcan bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.